Vakfa Perwerde ya Avrupa'yı xelata şahrezariya kesk li Enqerê li navenda delegasyona Yektiya Avrupa'yı bi merasimekê da Mamosta Selçuk Arslan. Armanca ve peşbaziyê ya herî giring ew e ku di warê kotkirinê de sazkirina hawrdoreka kesk e. Ji 39 welatî 134 kes beşdarî vê peşbaziyê bûn. Di nav vana da mamostayê Enqerê bi ser ket û xelata xwe ji destê serokê delegasyona Yektiya Avrupayê Nicolas Meyer-Landrut kirt. Berî dayîna xelatê Landrut qsedanê kir û wiha got. Li hemberî pirsgirêkên Rîbayê karê ku tê çêkirin em giring dibînin. Di vî alî de gavên ku tên avêtin ji bo min nirxdar in. Em her gav amade ne piştgiriyê bidin heman projeyan. Ji ber vê yekê xebata Mamosta Arsalan jî li wî pîroz dikim. Di dema pandemî de projeyên ser hawrdora kesk hatin xelatkirin. Ev xelat sê welatan Tirkiye, Filîstîn û Hindistanê girt. Li Tirkiye xwediyê xelatê ji Enqerê mamosteyê Lîseya Anatoliyê ya Teknik û Pişeyî ya Atatürk Altındağê Selçuk Yusuf Arslan bû. Ben de sürdürülebilirliğe katkı sağlamak. Berdewamkirina projeyan giring e. Min hin proje li ser çareserkirina Rîbayê çêkirin. Ji ber pandemiyê min nikarîbû ku vê xelatê ji Weqfa Perwerdeya Ewropayê bigirim. Lê min aniha xelata şarezariya kes ji destê balwêz girt. Ji ber vê jî ez gelek kêfxweşim û di jiyana min de mamostatî dê her gav ciyekê giring bigire. Vakfa Perwerdeyê ya Avrupayê ETF saziyeka Yektiya Avrupayê ye. Armanca EFT'yê ew e ku welatên cîranê Yektiya Avrupayê di warê perwerde, piyasaya kar, sîstema nû û reforman da pêş bixîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.